Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Ruknek ji rojiya Ramazanê ew e ku gava insan bi ezê rojî girim lazim e ku her şêv niyeta xwe bîniyê da. Çawa ku Pêxember aleyhissalatu vesselam dibê innemel a'malu binniyat dibê emel li gorî niyetan e. Di rojiya Ramazanê de jî anîna niyetê ferz e. Em ê çawa neyta xwe îniyê da? Em ê neyta xwe de bêjine çi? Em ê kengî neyta xwe îniyê da? Înşellah em ê behsa vênayê bikin. Her şev piştî mexrebê heta fecrê lazim e ku em niyeta xwe bîniyê de. Her şev geleke em ayrê arî niyeta xwe bînin. Em ê neyta xwe bêjin çi? Em ê bêjin min niyete ez siba rojî bigirim, rojiya heyva ferza Ramazana vê salê bigirim ji Xwedayê xwe re, Xwedê qebûl bike. Em ê neyta xwe bi vî şiklî înin. Niyeta en sipehî ev naya. Tabî bi kurtasî tu bê dikarî bê min niyete ez siba rojiya heyva Ramazanê bigirim jî dibê jî çê dibê. Di rojiya Ramazanê de telafûzkirina ferzê ne mecbûriya ne ferz e ku tu ferzê bêjê. Ne weke niyeta li mêjê ya. Niyeta li mêjê de ferz mecbûrî ye ku em bêjin. Tenê di neyta li mêjê de sê tişt lazim in. Qesta li mêjê û ka çi li mêja em ê bêjin sibeha, nîvroa, esra, mexreba, eşa geleke vê nayê werê gotin û geleke ferz jî pê ve bibê. Lê belê di niyeta Remezanê de ferz telefûzkirina wê nayê, ne mecbûriya ne ferza gotina ferzê di niyetê de. Ev niyeta ferz bi vî şiklî bû. Ya sinet, em ê bêjin insanek dixwazê rojîka sinet bigirê, neyta wê ji kengî heta kengî ya, ya ferz me got piştî mexrebê heta fecrî ya. Rojiya sinet bê piştî mexrebê heta roja dî nîvro jî bi şertê ku rojiya wî Tişteka ku pê newê şikandin nekiribê, heta nîvro jî karê niyeta xwe bîniyê di rojî sinet de, lê bilê diya Remezanê de, diya ferz de heta fecrê geleke bînê. Însanin ji xwe bitirsihin, bêjin belkî em ji bîr bikin her rû niyeta xwe bînin, em ê çawa çêbikin, Ji bo ku ew rojî careka dî girtina wê nayê li ser wan nebe farz ku qeza careka dî nekin, karin Îmamê Malikî derheqê niyetê de teqlîd bikin. Çimkî di mezhebê Îmamê Malik de dibê însanek serê meha Remezanê Karîn niyeta mehekî bîniyê da. Yanî di şêva pêşînê de bêjin min niyeta ez mehekî rojiya heyva Remezanê bigirim. Wextê ku ev niyeta xwe anî, di wa rojê dî de ku niyeta xwe ji bîr jî kir, pişt re ne lazim e ku wê rojiyê careka dî qeza bike. Wekî dî însanek neyta xwe ji bîr kir, Lê belê wextekî şêvê rabû piçek xwarin xwar yan jî peşkek av vexwar yanî rabû paşîvê niyeta xwe ji bîr kiriya. Melûm wextê ku rabû paşîvê peşkek av vexwar hinek xwarin vexwar wî çexî bi niyeta ku em ê bêjin rojî bigirê ji bo ku tî û birçî nebê Remezan niyeta wê nayê. Wextê ku di qelbê wî de derbas bû bê girtina rojê, wî çaxî neyta xwe ji bîr jî kiribê, ev nadikevine şûna niyetê de. Yan jî bitirsê bê belkî fecrê avêt bê xwe ji cîm'ayê dûr bikê, ji bo ku rojiya wî neşikihê, ev tişî di qelbê wî de derbas bibê, welew kî niyeta xwe ji bîr jî kiribê, dîse jî ev nadikevine ber niyetê de. Wa axiru da'wana enil hamdulillahi rabbil alemin.